Guhdarên hêvî silav ji we re di xelekek nû de ji bernameya Keserê Bîhîviyan. Guhdarên hêja di vê xelekê de em ê derbasî mala Mamê Kurdo bin da ji me re biaxive li ser wan kesera yên çiyana wî de derbas bîn. Guhdarên delal ka em pev re guhdariya çîroka Mamê Kurdo bikin. Destpêkê em xêrhatina te dikin di bernameya Keserên Bîhîviya de. Ya ehlen we sehlen, em gelkî kêfxweş in bi hatina we û vî bernamecê delal û em dixwazin êş û jana miletê xwe hîn bidine xuya kirin. Mamosta tu xweş û guhdarên me re bidî naskirin. Navê min Kurdo, mileqeb Ebû Ferhad. Ez Dirîdê de dişixulim. Ez eslê xwe ji Girasor im, em li Dêrkê ne. Emrê min 58. Mamosta tu jiyana xwe de zehmetîkî derbas bîyî, ew zehmetî tedarî gelekî li te kir. Tu ji guhdarên me re çîroka êşa xwe bêjî û ew hadisa te re çi bî? Rojek tarîxê de li cem min rojek wek dîrokî hatiye seclandin. Di doyê heyva yazdeha 2002yê roja çarşemê ez diçûm Hesekê ji ber ino çiqa serê heyvê ez diçûm Hesekê min mewad îstîlam dikirin ji daîrê re min ratib danî min gelek umorê dî hebîn min pêk danîn. Wê rojê ez û şifêr em trombêlê sibê zû siwar bûn û bil adî jî trombêla me ne gelkî morîh bû. Me alîkariya hevdû dikir di ajotinê de. Min tajot heta Qamişlo, ji Qamişlo hevalê min yê şifêr Kemila Hesekê. Di vegerê de dora saet sê li menteqa Dawidiyê neqeba Qamişlo Hesekê de ez xew veçûbîm, şifêrê me ji rê ket. Serê min li saça trombêlê ket, wek avekî germ serê min de hat. Saet hingî teqrîben xeminan saet sê û nîv, sê. Trombêla me di nêv şovê de meşî, qederekî qulibî bi aliyê min de qulibî, ez mam bibin trombêlê de. Min di wî halî de jî yanî min destê xwe da trombêlê min dixwest ez rakim ke enew tişteke ser singa min ez ê karibim lê mixabin min dît ez wilo keserek hate min min şehde da yanî min emel ji dinyayê qut kir. Lê qey rih destê Xwedê Teala de daîmî xelq qane be bi vê tiştê. Xwedê Teala fere ji me re rêkir, alem li me kom bû, trombêla me rakirin. Di wê rakirina wê de hinekî ez pê dihesib her du lingê min lingek dişewitê lingek bê rih e. Wextê ez ji bin trombêlê hatime kişandin lingê min ji pêlavê derket. Ez pê hesan keyfa min hat ino lingê min tiştek pê nehat yanî jê nebûye. Min digot qey nexwe lingê min jê qut bûye. Me qeba germbîna laşê me de hişê min ma serê min. Min gote ê şofêr çantê min bîne. Ji ber çantê min jî xitma min tê de hebû, xitma li Cinanê Qabî, xitma li Cinet Şîra, li Cemel Daîrê ev her du xitim li cem min bûn ez mesûlê wa bûm. Ê xista destê xwe de anî camêkî xêra dê bavê xwe em avêtina Hondayê em gihandine Qamişlo. Alem gelek sekinî li wê dê. Şifêrekî got hege kesek pê re hebe ez ê wî sihaf bikim. Ê şifêr got va ez hazir im, bû kereng. Em sihaf kirin Misteşfa Nafiz. Min li wê dê hişê min diçû dihat. Wextê hişê min hat min gotê ê mumerrid kabake Doktor Şelal Ehmed. Hevalî wî got goyaxê ev doktorê dinana ye. Goyaxê ev dengê wa dikir goyaxê belkî mirovî wî bê. Doktor. Şelal texsîr nekir, bi wacibê xwe rabî, bi ehlê min ê Qamişlo re, bi dostê min re, bi ehbabê min re hemiya iştexilî. Alem gelek misteşfê gihatine hevdu û cewab jî dane Dêrikê ku ev e hadis bi ware çî bûye. Ehlê min jî ji Dêrikê hatin. Lê mixabin şikandinê min pîs bûn. Serê min derizî, her du destê min şikestibûn, her du bazinê stukura min, polê min, sêvok, kabok, gozek yanî şikandin gelek bî parsûyê min tev. Îmkanî li Qamişlo ne û rak hebû li ber behniyê de qut bibû pê nedizanîn xwîn gelek ji mir danîn li Qamişlo. Li Qamişlo te elac jê nema, şolê siheta mam îsafatê eweliyê ji min re çêkirin û ez çûme Şamê. Em çûn Şamê, em çûn Meşfa Nûr li Heresta. Ez şiyar bûm li Şamê wilo ji min re gotin em Şamê ne. Birayê min li Şamê bû, pîreka min min re bû. Kurê min ji Helebê muxedire ji Helebê vegera hate Şamê pêşiya me û yê havlingê min foksa wî bû ewî bi foksê em birin û ehlê min yê dîtir ji min re li Şamê hebûn. El Şamê bi xwe hesam em Şamê ne. Me ev rêbar hemû tiştek ez pê nehesam muxedirek. Ji Qamişlo ê mumerrid û muxedir. Misteşfê hebûn, ew jî bi me re siwar bûn ji bo nexweşiyê di rê de. Em Şamê saet şeşê êvarî doktor em derbasî emeliyê kirin, şeşê sibhê ez derketim ji xurfa emeliyata. Nûka ewa ji min gotin ku kaboka te şikestiye û gozeka te şikestiye û parsûyê te şikestine û destê te şikestine û. Û sêvoka te şikestiye. Yanî ev şikandinê hinê ji dûkanê hatin halê û ji me re gotin, Welhemdullah te xilas bûyî û ve emelî kirine û necihiye. Ez heyvekî li Şamê mam, misteşfê de. Ez heyvekî li Şamê mam, ev emeliyat hemî di yek şevê de çêkirin. Saet şeşê şev heta şeşê sibehê, 12 saeta ez mam xurfa emeliyata de. Bes lilesef di du hebîn destê xwe nedanê de. Her du bazin destê xwe nedane wa, emelî nekirin û du mofik jî nîva polê min de ne ji cihê xwe derketine, ew jî destê xwe nedane wa. Lê ev êdî hemî cebirandin, me birxwî danîn, hesin danîn û ez piştî heyvekî vegerama malê. Ez li malê şixulê deh heyva mam. Ez dîsa vegerame Şamê. Ev emeliyata henê ma wilo çûn û hatin neqeba min û Şamê. Heta fitrekî baş sala min qeda ez çûme Helebê. Kurik li Helebê dişixulî, min berê xwe da Helebê, çêtir bî ji min re Şamê. Min hesinê xwe qismek derxist. Qismek ma tê de ji ber nekarîn derxin û hesinê sêvoka min danîn ew hesin derxistin. Piştî derxistinê doktor got dehî vê dîtir tê karibê bimeşî lê piştî dehî va tê li erdê rûnê tu nema karê dimeşî. Min dehî vê xwe timam nekirin. Min nekarî ez meşim, ne min karî ez rûnim. Ez vegerame Helebê mefsalek sînaî min danî. Hesin di sêvokê de bû. Piştî hesin ji sêvoka me derxistin, sêvok xira bibû, şikestibû, nemo pê re çênebû, her kiçik dibû. Got em piştî me hesin derxistiye, xîlalê du heyva heta sê heyva tê bimeşê. Piştî wê sêvoka te nemayî dîker tê. Tê rûnê erdê. Divê tu sêvokeka nû sînaî çêkî ji xwe re. Min du heyvê xwe neqedandin, ez min nekarî ez tiştî bikim, ez vegerame Helebê. Min rabî mefsalek sînaî nûka dîsa danî. Dixtor gote min jî ku ev mefsalê sînaî wê lingê te du santîm û nîva kin bimînê û lingê te jî fe'len jî lingê min o du santîm û nîva kêm e. Ez karim bimeşim ne ku nikarim meşim bes meşek zêde hebê lingê min tavzê. Şipya ez gelkî bînim sekinî ji ber feqeratê piştê min jî ne gelekî mezbût in. Rûniştina tebîî wilo çarmegî ez nikarim rûnim quj ew ji kundirka nikarim rûnim. Lê elhemdulillah wilo jî ez pê keyfxweş im şikirdarê Rebbê xwe me. Ez karim bimeşim hêdî hêdî gava ez bişim meşim. Kes nizane ez seqet yanî ez kulim lê gava meşa min sir'et bibê an ez bibezim yek dizanê ez seqet im ez kulim me nikarim. Mamosta Kurdo bandora vê tişta hanê te re çî bî li ser malbata te çawa bî? Bandora vê li ser malbata min gelkî tesîr kir. Gor Hatin Şamê, ezebîn hatin Şamê û gor piştî ez vegerayîm ji min re qesetê xwe dibêjin zarokê min dilê wa borî wextê têlefon ji we re hat nezanîm çi bikin şêş ketin ji we'ya xwe ketin li birayê min geran piştî yanî nezanîm birayê min li kû de hemî tesîrek gelkî mezin wa bû ji ber ewa nedizanî wed'ê hadisê çi ye lê dizanîn ehlê me yê li Qamişlo li misteşfê ne wextê ewa zanî ehlê me yê Qamişlo misteşfê ne ewa digo maneta wê belkî ne sax e. Ji lewma gotine me werin û gelkî tesîr li wa kir û nahiya manewî fe'len ez û dostê min jî gelkî meesirîn. Ehlê min hatin Qamişlo. Pî nefsil weqt piştî wê re hatine Şamê ziyareta min kirin û ehlê me li Şamê jî ziyareta min kirin. Ne eno ez wesfekî bidim, Misteşfa Herista ji ziyaretê me sekinîn. Man sekinî ji ber çi evqas ziyaret hene ji wî şexsê re. Ji Ewropa ji me re têlefon gelek hatin. Yewmiyen têlefonê Dêrkê hebûn, Qamişlo hebûn, Hesekê hebûn, yanî Helebê hebûn. Efrînê hebûn ehlê me dostê min yanî ê me hesayî û Ewropa hemî me re dişt yanî hevalê me mirovê me li wa de me re diştexirî piçîskî wilo ehlê misteşfê ketine yanî ev kesê henê tiştek xerîb e. Şêx Hemed Nûrî rehma Xwedê lê bê ew jî bi zarokê xwe re ştexilî bû doktorê camia bûn doktorê şerîa roja ewil di doj we hatin cem min got Şêx Hemed Nûrî silama li te dikê. Û em rêkirine ziyareta te. Piştî du roja gropek kuliya şerîa bi wa re hemî doktorê camia hatin ziyareta me. Ehlê misteşfê didîtin meselen hinek ehlê gundan e, hinek ehlê bajaran e. Ev gropê dînî hat yanî ew jî hinkî di vî mewdûî de man sekinî. Wî çaxî jî ehlê Cezîrê li Şamê gelek hebûn. Ehlê Dêrkê li Şamê hebûn, ehlê Girasor li Şamê hebûn, ehlê Girbalat li Şamê hebûn, ehlê. Yanî menteqa Dêrkê hemî li Şamê dişewilî, çi kesê li Şamê bi me hesayî dihat ziyaretê û wacibê xwe rabîn û ev hatina henê wextê ev tişt çêdibîn menewiyatê min jî xurt dibîn, nefsa min jî feratir dibî û çi însanê nexweş bê li erdê bê dixwaze xel ziyareta wî bikê. Gava dibînê bi tenê di laşê xwe de difikirê, nexweşiya xwe diesirê, in wela bi dera min têşê, bi ku ne nexweş e. Naêşê jî lê bi tenê ye. Lê gava ev alem dora wî dibe kom û nexweşî jê kêm dibe, bi qisata dihesê, nikta tê gotin, Xel jê re xweşiyê tînê halê, mesaebê mestir tînin pêşiya wî, ya xîwa filan kes la semahallah hadis pê re çêbî, başê yê te tiştek bi te nehatiye, lingî wî jê bî, ma gava yê te şikestiye, gava yê te jê biba wê çawa bana, destê wî jê bî, destê te bi te vene şikestine, wê cebirin, wê tiştin, ev manewiyatê henê yanî ez pê xurt dibîm. Ez bê bêjim jî îrada min a şexsî jî ser nexweşiyê heye. Ez tehemila nexweşiyê min dikir. Min ev hemû jî tehemiland û êş hebî bes min jî ji ehlê xwe re rojkî min negot wela ez teşihim, wela ay, wela of ji bo manewiyatê wa jî bilind bin û ewa jî dixwest Yanî wilo nefsiya we jî em pê mirtah bîn vê emeliyê. Gava digotin min ma qey tu naêşî? Min digot no. Digot ya meqûl e ev qaşkandinê te hebin tu xişka êşandinê. Min got ma gava ez bêjim ez têşim hinekê ji we vê êşandinê ji laşê min derxin? Got na wela. Ê ma zel ez têşim ma çira ez ê we bi xwe re bêşînim? Piştî teban ez vegerayî malê wextê min mefsal danî li Helebê şevekî bû qîrqîr misteşfê de û wilo qerebalix çêbû û piştî saetekî ji qerebalixê di alem ker bû dora saet 1:30 çêbû min dît qere qîrqîra şexskî tê ez derketim zarokê min got nem ya bo tu nikarî bibê meşê Em ê bi te re meşin, min got ne va hesin heye, ez ê deynim ber xwe, ez ê hêdî hêdî ji xwe re xewa min nayê ez ê meşim. Min dixwest ez meyzînim ka ew çi hadis çêbiye. Ev fidûl min re hebû. Ez meyzînim ev hadisa vî çi ye? Ev qa qêr qêr ji wê tê. Ez çûm meyzan ve yekê lingekî wî şikestiye û lingê wî jî hesin neêxistine mal de hesin jê re xaricî danîne. Bi îtîbar ilm pêş dikeve hesin ji qene roja hesin rakin neyê emelîkirin. Ningê wî birxwîne wê wa birxwiya êdîka derxin û tiştekî pê ve neezbê. Ez çav pê ketim, ez vegeram, li ser textê xwe rûniştim ez kenîm. Gotin min çima tu dikenî? Min got ev qa qerebalxa şevê dîtir, ev zilamê henê dike qêrqêr, dirêjaya xwe du cara li min e û hicmê xwe de jî du cara li min e. Lingî wî şikestî ev qa qêrqêr cê dihat. Gelek nexwe min Heleb hemî bişaran dane şevê dî ve. Û netîce nexweş jî divê guhdarê xwe bê, nexweşê dom bikî wek vê nexweşiyê meselen tu ji hesina xilas nebî, tu muraceata xilas nabê, tu heba hê dixwê, divê tu mutabaa dixtora bikî û netîce mirora yanî çûn û hatina dixtor gelekî divê mirov xwe bielmînî. Ne îtîmada mirov mînê dixtor tinê û mumerrid tinê, divê mirov xwe bielmînê wê nexweşiya xwe, mubire bibê dixtorê xwe. Yanî ez karim ji te re bêjim yanî dixtoriya edmiyê û eseb netîca çûn û hatina û girtina soreta tehalîlê wa û textîta eseba min ez karim bêjime te yanî min nexweşiya xwe nas kir. Wek diktorek li cem bibê ez gava soretê xwe meyzînim ez zanim çi pêş ketiye çi paş maye. Xibreta min baş çêbiye di hestiya de. Ez naxwazim bidim xuyakirin wala ez zanim ez ji haletê soretê xwe fêm dikim. Niho soretekê min bigirin piştî heyvek dîtir ez soret bigirim ez dizanim evî hestnî ya pêş de çûye ya paş de maye. Gava tehesin hebê ez zanim çêbiye. Gava şikandinek hebê di soret de ez zanim. Gava wed'ê hesin ne mezbût bê. Ez pê derxim netîce ew jî her danîna soreta vice e nizanim netîce min hinde xeyalê xwe de biriye û aniye soretê meyzê ev mefsalê henê çawa hate danîn beriya niho no'ek hesin bû ew jî weka mefsal bû bes hemî birxwî bûn ew birxwî di sêvokê de çû xwarê û bi hestiyê stûr ve date girêdan weka sêv di rengê sêvokê de bî lê ne sêvok bû lê sêvok û hestî pevdû ve girê dida. Wextê min sê car suretê wî hestnî didît, her cara min dît suretê hest sêvokî serê wê pehn dibû. Berê serê wê gurover bû. Wextê min suret didît her serê wê pehn dibî. Min dizanî maneta wê wextê doktor ji min re gotiye tu va hesna rakê wê sêvok bero xirabîn biçê bêtir. Piştî min hesin rakirî û suret min girtin. Suretê ewil no suretê didoyê piştî hesin teban rakiribîn. Min du suret piştî hesin girtin min xwe. Ez çûm cem Qamişlo min suret digirtin min beriya nîşa dixtorê bikim min ji ma re digot min digot sêvûka min berû xirabîn bû wa pehn bû filan pehnbîna wê meyzînin min ji ma re digot min got ev zarokê xwe re min digot meyzî pehnbîna vê berê çiqas e li vê meyzînin ewa jî lê dimîna digot wela rast min dizanî ev wilo divê nexweş çi nexweş bê gor nexweşiya xwe xwe bielmînê rojekî saetekî Kesek cem wî nebê karibê mualeca xwe bikê. Çi jê re lazim e karibê wed'î pê bimeşî. Ez jî wextê niho ziyareta biherim cem doktor nê admî nexweş bin, şixulê hestiya bin, an eseb bê, feqeratê piştê bin, an ling bê, ku soret girtibin ê nexweş jî û ê ehlê nexweş dibêjin ka tu jî lê meyzîne. Wextê ez niho herim ziyara nexweşekî admiyê bin, Yanî yê piştê bin an ling bin şikandinek bê. Yê ê min nas dike teban. Dibê axê welat tu jî gelkî xibreta te di soreta de çêbûye. Ka tu jî li va soreta meyzîne. Ez li soret meyzînim. Ez carna cem xwe hikm didim. Gelek cara gotina min tê hikmkirin rast derkeve jî ya dixtor ne bêtir. Yanî wek fitrekî em çûn ziyareta xort dikî bavî wî li misteşfê nexweş bî. Zarokek anîbîn wê dê soret jê re girtibîn. Xel'a wîladî hebî. Soretê wî anîn ewa alemê lê dimeyzandin. Hineka digo wela ji cih derketiye, hineka got na wela hefada ne spehî nederketiye û ê dixtor hê edmiyê bi xwe nebî. Bes ê soret girtî got wî tiştek nînin. Ewa xorta her yekî lê meyzand, ez jî got ka ez jî lê meyzînim. Babil fudûl min got ka ez jî lê meyzînim. Min jî lê meyzand, min got yaxî ev zarok xel'a wîladî pê re ye. Xel'a wîladî pê re heye. Paş re ne min ew dît, paş re bavê kurik ji min re got, yanî yê nexweş em çûyîn ziyareta wî, ewa hevdû nas dikir, ewa ji fikra we ez dixtor im, min got na xew ez berî dide dişixulim, şixulê min telefon in, tornefîs û çakûç in, bes suretê henê wilo xiya. Paş re gotina min derket rast, kurik xel'a wîladî pê re bî, birina Qamişlo cem diktorekê Edmiyê, rabî kurik emelî kirin, min got ewa zû bibin. Yanî xêra we ez bêjim. Û hineka ku bibe û hineka ku nebe ewa ku nawla kurik aciz e em ê bin maza dixtorê etmiyê li vir nînin em ê bibine Qamişlo cem dixtorekî etmiyê. Ez bêjim gelek însanê nexweşiya wî hebê gor wek min mitabaa nexweşiya xwe kirî û ez elimîm ew jî mitabaa nexweşiya xwe bikê dermanê wî çi ye meselen no meselen me hefiz kiriye ji xwe re dermanê ezmiyê hebin tesîra we gelkî li mehdê heye ê niqsê ku kilsa mirov kêm bê ê arandina hestî heta ji yekî werê ku nexwê baştir e heta bihemilînê nexweşiyê heba nexwê jêr çêtir e ji ber gava hebkî dixwê mehda wî tixira dibê hinga heb xwarin jî divê mehda wî dagirtî bê ji ber min tesîra wê kir me hebkî kilsê şixulê 15 roja xwarin şikefta devê me hemî wextê me heb xilas dikir tama ne'ne'ê jê dat taliya wê yanî xilas dibî çiku min dimişt min destê xwe li şikefta devê xwe dida wek tu aveka kelandî bêxe devê xwe de devê te bişewtê wilo diselixî ew heb gava çû di mehdê de ekîd wê te mehda min jî mehna te ev Min ti cara li halê wan nedixwarin. Min îdî ez elimîm. Ew heb min bê xiste devê xwe de, min xwarin devê min de bû. Tiştek devê min de hebî bi xwarinê re. Ebede min ti cara îdî ez elimîm ji min ev Tixtor got vê nexwe. Biqertîne. Mazal ez ê qeritînim diqedê, min bi xwarinê re dixwar. Ez dibêjim çi însanê karibê mualeca xwe yanî haş xwe hebê bi vî rengî wê înşallah xwe teala saxlemiyê bidê de. Mamosta Kurdo elaca te ne salak bî û ne du sal bin elaca te gelek sala bî zêdeyî heşt sala bî yanî tu negihayî astekî ku tu bihisî di hûdî hewtir nikarî bikemilînî. Ez bêjim pê nahesê însan pê dihesê ê min îrada min xurt bî ino ez ji kirdarê Rebbê xwe bîm musîbeke. Û xwe Teala anî û sivik ser min de anî û ez pê rabîm. Lê haletin hene carna jê tesîrê li mirov dike nefsiyen. Mirov nadê xuyakirin. Gelek cara şixulek heye mirov dixwaze bike mirov nikarê bike. Hevalê mirov dikin. Mirov dibîne hevalê mirov dibeze, mirov dibîne yek karê filan xizmetî bike. Mirov wilo dilê mirov ne eno ya Rebî çima wilo hat serê min. Dilê mirov mutşewitê meselen. Ez ji vî xortir im, ez ji wî cantir im. Ez karim weka wî bibazim. Ya Rabbê min elhemdulillah şikir ji te re. Wilo carna dilê min miro dişewitê. Miro nikarê wê xizmeta xwe pêk bînê an wî wacibê xwe kamil pêk bînê. Miro nefsiyen tesîr li miro dibe. Bes ez dibêjim gerek miro wê jî neke. Yanî elhemdulillah miro şikirdarê Rabbê xwe bê. Û elhemdulillah dîsa ez ala tul şikirdarê bûm. Ti car min negot ya Rabbî çima wilo hat serê min. Min musîbetü lil mu'minîn înşallah min ji mu'minan e. Mamosta Kurdo em spasiya te dikin. Gelkî bi xêr û silamet, saeta we xweş û ev dixwazin ev bernameyê we pêşketî bê û êş û jana vî miletî û Hîndîstanê bi dovara hîn bidine xelkê û hîn xweşiyê jî ji xelkê re bidine xuyakirin û ez çi însanê heke musîbetek serî wî de hat jê re dibêjim bila jê re bijî li bal Xwedayê xwe ve vegerê û Xwedê Teala taba wî belaş nabe. Saeta we xweş. Belê li me bibore ku me bîranînê te yê nexweş anî bîra te. Saeta we xweş û ez dixwazim bîranînê bi xwe rast e nexweş e tiştek nexweşiyê min ji xelkê re da xuya kirin bes bila alem nexweşiya xwe bînê bîra xwe ji bo bi xweşiyê jê bihesê hinga nexweşî nebê min bi xweşiya elatol nahesê min ji dixtor re jî carkê got min got gulingê te du santîm û nîva kêm bin min got doktor ev zêdeyî 50 saliye emrê min ez lingê min sax bîn elatol û elhemdulillah min hingî belkî bi milyonê beşera seqete ne li erdê ne. Aga bi emrê me heke 50 sal dî ma bila wer 50 salî dîtir di satê bû nîva kêm bên we ji kirdarê Rebê xwe ne. Saeta we xweş. Gelkî memnûn. Spasiya te dikim. Guhdarên hêja em gihan dawiya bernameya xwe û em hêviya jiyanekî xweş dikin ji Mamê Kurdo re û heta xelekeka din ji vê bernameyê hûn bimînin di xweşiyê de.